Silav û dembaş bînerên hêja, xweşhalîn di bûyerek dî de em û hîn pevşa bûyîn. Rêzdaran, bûyera vê hefteyê jî taybet e bi du mijarên girîng. Yekî ji wan meseleya ragihandina Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê ku hevdem digel nêzîkbûna 68 saliya ragihandina Komara Mahabad, Rêveberiya Xweser li Herêma Cizîrê hat ragihandin. Ji aliyekî din ve jî Kongira Jinêv du bo çareserkirina Ewî şerê ku sê sal e di nav Sûriye de berdewam e û pitirî sedan hezar kes jî bûne qurbanî hatiye lidarxistin. Lê belê Kurd wekî Kurd yan bêjîn bi navê layê Kurdî beşdarî wê kongirê nebûne. Me pê xweş e di vê hefteyê de vî babetî şirove bikîn û ji bo şirovekirina vî babetî jî rêzdar Doktor Feysel Selîm Xelef çavdêrê siyasî ku ji Rojavayê Kurdistanê ye mêvanê bûyera vê hefteyê ye. Doktor tu bi xêr hatî. Belê. Doktor me divê tu ji wê pirsyarê dest pê bikim dîtina te li ser ragihandina Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê çi ye wekî çavdêrekî siyasî wekî xelkê wekî bêjin wî beşê Kurdistanê jî? Spas. Berî ku bersiva we bidim divê piçekî wek divê di beşê dîrokî de hebûna Kurda li ser vî beşî beşê Rojavayê Kurdistanê û ew yanî bindestiya wî na ji hêla hukmê Be'es ya em bêjin rejîma Bişar el Esed di van demê 40 salê ku çi bavê wî bû çi ew li ser hukm bû. Kurd mabûn bê ziman û bê hiqûq ji bilî van tişta hinek gelek tiştên Şovînî bi heqî wî hatin kirin, kiryarên şofînî wek jî em bêjin kembera erebî ku bi dehezaran aîleyê ereb anîn mentiqa me û gundê me û kurd jê derxistin dûr kirin li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê. Ev jî xitaq ji xuyayê ji mamostayê xwe nê mezin diktator Sedam Husên stendibû ku ev tiştê hanê pêk anîbû li başûrê welêt. Piştî vê dema hanê em gelekî nakevin hayê gelek Kurd ê ku çîk hebe ji van tişta gelekî heyî. Lê em bêjin ser şoreşa Sûrî. Piştî şoreşa Sûrî Sûrî sala 2011 de di Adarê ku dest pê kir ji wê rojê de Sûrî kete qonaxek de û Sûriye hate guherîn. Piştî ku hate guherîn şerekî qut û girover çêbû ser berjewendên wan kesên di navçeyê de em bêjin jê dibêjin dewletê herîmî ê ku bi hawirdorî Sûrî di serî de em bêjin wek Siûdiyê û Tirkî û hinek welatên din wa jî destê xwe avêt nav ji bilî kesên wek em bêjin Rojava di serî de Amerîka û hevalbendê wêna Rûsya û Çîn û Îranê. Di vir de gelê me nî Sûrî rû bi rû ma bi rejîmeke gelek hovane û şeris wek Ereb dibêjin. Şoreş destpêkê de şoreşek aştane bû. Zaroka dest pê kir ji Der'a ji bin kinc û tesîra Kiryarên ku li Tûnis û Misir û Yemenê û. Ewa ku digotê Bihara Erebî. Bihara Erebî, em jî wek Kurd ji we dikin Bihara Gelan ji ber ku ne Ereb li mentiqê dijin. Em jî navê dikin Bihara Gelan. Belê. Îcar vê carê çawa çêbû? Ew şoreş rejîm wek ji xwe re felsefakê danî ji roja pêşî digot ez şerê tîrorê dikim û demek dirêj nêzîkî şeş heyva jî Kes gavê ku milet bi deh hezara radibûn ji dera heta cezîra me heta Dêrkê digot bi aştene aştene yanî şoreşa rûmetê yê dixwazin guhertinek çêbibe ev 40 sal ev rejîm yanî bûk wek bêje durûrîk dîrokî ku bê guhertin wek hemela ku serê azadiya xwe bistînin. Lê pir mixabin piştî me got ev duwelê herêmî hawîrdorê Sûrî û bi taybet teyarê sinî îslamî ê hişk destê xwe law xist nav vê şoreşê de. Tu dibînî wan nehêle hikûmeta Sûrî bê guhertin doktor? Ne wisa dibînim bes ew gava ku destê wan a ketênê pişkî şoreş ji rêka wê dan alî. Şoreşa aştane û demokrasiyê ji bo hemî. Xebatekî çekdarî çû. Ber bi xebatek çekdarî çû ew tîyorî û Nazariya ku rejîm ji xwe danîbû ku ez şerê îrhabê dikim ew pêk hat ket kir xefka rejîmê de. Piştî wêna gelek kesên dereke ê derve ana gor çavdêrên siyasî ku dibînin nêzîkî zêdî ji 80 dewletî. Terorîst ê ku hatine şer yanî mebesta vê şoreşê tenê tengav kirin di ti tiştî de. Ev bi şerê elewî gerek hebe erebê sunî bê li dewsa wî rûne. Lê em wek kurd me ev tişt em red dikin. Em wek kurd yanî kultura kurd bi xwe yanî kulturek aştiyaneyê Kultureke dixwaze pêkewe jiyan be, kultureke dixwaze Kurd ne bindest be, ne kesî bindest bike. Kurda çi çi îstifade ji vê hevrikiyê kir Doktor ya di navbera bo nimûne Şîa û Sunniya de yan piştî wê hevrikiya di navdewletiya li ku li wêrê de? Belê. Piştî ku şerê bû em bêjin naxwazim ser va gotinê kesê ku şoreşê bi gotinê axaftinê taifî bes li ser erda li ser erdê ev çi bû. Şerekî taifî neqaba Sine û Elewîya çêbû. Belê. Rejîma Sûrî piçekî ne piçekî gelekî hesabê xwe kirin. Bala xwe dayê ji ber ku berê jî Kurd nas dikin di sala 2014 re ew serhildana Kurd di Rojavayê Kurdistanê ku erkanê rejîm hejand lê pir mixabin neçû serî ew jî em jê bê dewlet li li serê wan sekretêrê menî Kurd bin Ew yê ku neşiyan vê şoreşê hanê ku pêşkê yanî serkêşiya wê nabikin bervajoyî têkildarê alîkarê bûn alîkê alîkarê hêzên emnî ku ev çîk vemirandin. Lê miletê me ê Rojava wê demê gelekî li pêş serkirdiyê xwe nî siyasî bûn wê demê. Kewate pêş ereba Kurda dest bi raperînê kir li Sûriya bêjin dest bi serhildanê kir. 2014 berî serhildanê. Belê. Îca rejîm xweş Kurd nas kir. Gava ku rejîm hesiband ku şerê wî na bi sine re û ku Kurd 4 milyon ew jî rabin rejîma wî dibi xwe ser ringa negire. Belê. Ji bo wilo siyasetek ji bo berjewendê xwe nî û hesabatê xwe Yê rejîma xwe dewleta Sûrî û ket bahwerîkê ku ti carî ew zane ku ev mewca hanê ev pêla xurt şepola ku gil Sûrî xe wê ti carî xwe gelekî li ber negire. Dibe bi sala du sal, sê çar, çar sala li ber xwe bide lê di dawiya wê na de di armanc yan jî netîca wê na wê 100% çûna wî rûxandina rejîma wî be û pêrê wê rûxandina dewleta Sûrî dibû ji nû wê bê avakirin. Ji bo wê ku Kurda bêlayane bihêle, wî hêdî hêdî xwe ji herêmên Kurda piçekî vekişand. Vekişan hêza herî çalak û a ku xurt bê ku dagirtin Kurda ev çîk wek bêjin îstîfade ji wê valabûna hanê kir û hêdî hêdî Kurda xwe birêxistin kir û piç piç yanî dest bi karê Yanî di şer de teqrîben firnema firna nan bibûn arîşe ku milet bibînin. Yanî ji destpêka ku nan li milet belav bikin, mazotê li belav bikin, gazê belav bikin, ardekê belav bikin, xwarinekê belav bikin, dest bi van tişta wilo rêxistina xwe di van herêmê xwe kir. Û hêdî hêdî li ser wê bingehê piç piç çûn xwerêxiskirina civakî û siyasî û rêxistinê ciwanan û jinan û gelek dezgehên Çalakî ê bajarvanî, şaristanî çêkirin û ji bilî hêzê siyasî û kom û grûp û dûr piştî wêna meclisê meclis hatin avadin ê netewî av kirin, meclisa gel hat ava kirin û gelek hêzên hevrêzên kurdî ê xorta çêbûn. Yanî jiyaneke nû siyasî pir çalak Di Rojavayê Kurdistanê rû da. Di va sê sala de. Doktor Kewate em şên bêjîn yanî ragihandina îdara xwe rêveber ya bêjîn ya xweser li herêma Cizîrê destpêka qonaxekî nû ya Rojavayê Kurdistanê? 100% ev qonaxek ne û di baweriya min de ev cara yekê di dîroka Kurda de li her çar perça şert û mercin zirûfin gelekî xweş û bê bedelin gelekî mezin bi gelek hesanî bi rehetî bo Kurda bên pêş. Bo Kurda gelekî hat û Kurd xweş heta roja îro heta ev deqa ku em pê de xweş ev şert û zirûfê hanê pêk anî û xweş xwe rêxistin kir. Lê dîsê piçekî pir mixabin hin grûp mirûp ana li dervî vê proja hanê ne em hêvîdar in ku di paşerojê de ew jî vekira sefa Kurdî têkevin nav. Grûpên ku ew proje pêkîna dîn çend layenên siyasî ne gelo yanî komelek layenên siyasî ne yan wekî tê digotin PYD tune ye û layenên ku nêzîkî PYDê ne Yan jî grûpên dîn siyasî tê de hene, mesela rêveberiya xweser de. Belê, ev pirs gelekî caiz û gelekî xweş in, gelek jî pirs dikin. Belê. Em dibêjin di insên de skelêt heye. Skelêt yanî ew amûdil feqerî. Belê. Amûdil feqerî ê vê projê tev dem e û di nav tev demê de gelek. Ew dezgehê wênê siyasî hene û di nava wana de yek ji wana PYD. Ev projeyê wêna bû. Ev proje wê pêşneyar kir li ser hemû hêzên kurdî û hêzên kurdî bê bê ku kes bimînî ji derve ew hêzê sereke ku got Sehêd û yê biçûk jî gelek ji wan a. Yanî digan dor 18 20 20 û tiştekî ji ê kurdî çi meclisê kurdî bi ê wetenî ev ê îro ne di nav de ne beşek ji wan a û hem ew Meclisa Gel a Rojavayî Kurdistanê û wana pêk vê li gel pêkhatiyê Ereb û Siryan û Aşûr yê Ermenî, Çeçanî çi yê ku kesê ku pêkhatiyê got mentiqî hebe li gel wan jî guftûgo kirin. Ji destpêke de ev belkî nêzîkî zêdî pênc-şeş heyvayê di nav çalakiyê de bûn. Bes di berî ku bê Ragihandin pir mixabin xuyayê dibin hinek dixûtatin ya dewlînin ya îqlîmî din yan jî welatê derekem bêjin serekî Amerîka û welatên Ewropî xuyayê hinek fişar li ser meclisa Kurdî çêbû ku tevlî îtîlafê bibe. Ew jî gelek egerê wê hene ji bo çi wê tevlê wa bibe. Yek jê hema Cinêfa di dwa bû em ê ana vegerin pirsa wenî di dwa dûra em ê Em ê beşê dû de dibin çin ser Cinêfa dû jî. Ew man ji derve lê em pir hêvî nin ku rojek bê ew. Ji bilî PYD'ê pêkhatiyê Ereb heye, pêkhatiyê Siryan heye, ê Aşûr heye û gelek partiyên derveyî PYD'ê ne ji bo giçika ku em bêjin wana bi nav bikin yek jê Partiya Yesarî û a Demokratî Kurdî û a Liberalî û a civaka sivîl û Meclisê Netewî Kurdî û gelek navê di ku piştî şoreşê ku di nav vê me'meana hanê de hat endamezardin gelek hêz hene. Belê. Bes doktor tu nabînî meselen tenanet ji dayikbûna vê îdara xwerêveber ya xweser ya her navekê em lê bikin yan hikûmeta bêjîn wê herêma Cizîrê yan her çî bit meselen 22 hikûmeteke pêk hatiye ji 22 wezîra digel serokê hikûmetê we du cêgira tu nabînî yanî bi şêwekî şêwa Ji dayikbûna hikûmetekê bo deverekî cografî ya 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 diyarkirî ya tu çêbijî heta astekî berteng yanî karekî giran e ya tu wisa nabînî? Tişt bi hesanî nabin. Yanî ev gava ku tu bala xwe bidê erê navê xweseriya demokratîk e lê ez bi çavekî dê ez karim lê binerim û wiha bijî. Ev kevir te gava ku xanîkî lê bike Divê tu dengê wê nadeynî. Ev wek dibêje hecer esas bi erebî bêjin berê yekemîn e ji bo avakirina Berê bingehî avakirina belê. Kurdî li ser esasê federaliyê û paşerojê heta serxwebûna Belê. Kurdistana Rojave jî ew ê biçe. Bes di vê merhela hesas de hawîrdor hemi dijmin li alîkî Tirkiye, li galîkî ev grûpê çete û ê ku Kurda qebûl nakin ê hêzên îslamî tundrew, Alîkî rejîm e. Alîkî ev muarada Sûrî ya ne ew jî a nîo nîo şofînîst em nav lê dikin nîo be'sîst ku ji ehşayê be's derketine. Heme ne naxwazin ku mafê Kurd binasin li vê herêma hanê. Di nav şert û merc û vê zirûfê hanê de ji bo wilo hez dikin navê sivik lê bikin heta navê hikûmetê lê nekirinin navin di bi sîxetin di Lê dikin heta ne dibê wezîr dibê heyeta derve meselen. Dibêjin meselen a a hundir û nizam. Boçî eve eve bo bo neverivandin ya bijîn ne azirandina hesta ereban e yan jî wek bijîn bo metirsiyekî navdewletî bijîn bo nimûne bo Tirkiye diziviritin. Boçî ew nav lê nekirine? Te gelekî xweş got. Belê. Hem ji bo yê herêmî yek jê di serî de Tirkî. Belê. Tirkî dizane fişara wêna li ser welatê Xerbê û Amerîka gelek xurt e. Belê. Di do Amerîka û û welatê ê Rojave. Belê. Faktorê sisiya rejîm ji hêlekê û muxalefeta wî dijberiya wî na ji cîhekî û û faktorê herêmî û navnetewî îro ro û pirsa Belê. şoreşa Sûrî ev tiştê ku me berê gotin ev qasî wilo di nav hev de yî ku pir zehmet e ku yek ji nav derkeve, ji bo wilo ev tiştê sivik û hesan lê kirine. Belê. Yanî. Bes doktor her navek li ser bite, gelo ma ne mezmûn giring e, yanî naverok giring e, naverok jî hikûmetek e, îdara deverekî diyarkirî ya cografî dikitin. Saet Tu her xweş. navekî lê binî yanî hikûmet e, de facto ye, waqe e. Belê. Ê mebest jê ev e ji xwe xwe bike faktorekî de facto li ser erdê û ana ku em bînin ku tu bala xwe bidê ku dezgehê ku giçê bûn meselen eskerê ku çê bûn YPG. YPG eskerek netewî Kurd e ji bo Rojavayê Kurdistanê. Esayîşê wê heye. Dezgehê wê siyasî henin, muesesatê. Ê civakî henin, ê çalakiyê bajarvanî hene, dadgeh heye, yanî hemû tiştî ku tu bala xwe bide, yanî bingeheke a dewletekê di hundirê dewletekê de ye bi rastî. Belê. Bes doktor, tu nabînî meselen ji aliyek dî ve çi dibitin ew rexne bêt girtin, meselen berî pêkînana îdarê pêtivî bi hilbijartina hebî ku hilbijartinên herêmî yan civata herêmê, bo nimûne eger tu her navekî lê binî wê civatê ew hikûmet pêkînaba yan ne? Ev rast dirist e. Ew jî birêve tê. Ana me got çima em ser kantona Cizîrê diştexilin. Belê. Çunke ew hatiye ragihandin û ez bar dikim hêjta kantona Kobanê û ya Efrînê maye. Belê. E saet xweş. Îja ji bo wêna bilî wêna gava duwemîn gor ge ez ge hedarim wê kantona Kobanê jî ji niha û heyvek de ew jî bê ragihandin. Piştî wê Efrîn tê ragihandin. Belê. Ku hatin ragihandin wê dest bi hilbijartinê her kes li herêmê xwe û meclisê xwe bi rengkî berfireh. Wê jî sindoqa întîxaba wî çaxî a hilbijartinê wê ew biaxive kî çî çiqas li ser erdê. Bes tevî vêna jî gor xîtabê biradera em dibînin di PYD'ê de ya dezgehê tev demê li dora wana heta dibêjin mukewinê ku pêkhatê ku gelek hindik in hem bêjin wek mesela Siryanî û Asûrî Wê wana wilo nehêlin belkî bi denga nekevêne bes ew wek kota wê çêkin ya wê ew jî wan bixin nav lîstê xwe de ji bo ku derkevin kes li derve nemîne û her wiha biraderên me nî Kurd ê ku di îro ro beşdarî vê rêveberiyê nebin ew jê bin. Piştî ev hersî kanton bên ragihandin wê îca dest derbasî hilbijartina bin. Heger got hilbijartina bûn wê wî çaxî serkirdayetî hevbeş Ji bo va hersî herêma bibe û wê paytexta wêna jî gerek bên ragihandin û gor ku miro dibîni wê wê Qamişlo be. Belê, tu tu wisa dibînî Qamişlo bitin. A doktor, çê bitin pirsyarek girîng vê gavê ew bitin boçî sê herêm? Boçî sê kanton bin meselen et herêmekî cografî a diyarkirî de yan bijîn et Rojavayê Kurdistanê de bo sê herêm bin. Aya eve destpêkeke da ku federalîzma paşerojê Li Sûriya li ser binemayê parêzgehan bitin yanî ser binemayê mihafezata bit ya li ser binemayê cografî bit yan li ser binemayê etnî bit dê çawa bide ve yanî gelo eve Kurda bi xwe hewl neda ku federalîzma paşerojê li Sûriya eger bêtin destveynan yan bêjit bên cîbicîkirin dê ser esasê mihafezata bit? Na ez wilo nabînim ev çend faktorê berî jî min ser axivî. Belê. Faktorê me got ana hîn tiştek çênebûyê Ereb wek dibêjin xwe dixwin, Tirkî wisa û Xerb jî naxwaze ku Kurd ecelê bikin di vê meselê de. Belê. Ji bo wilo wek mirov Kurdî dibêje tiştekî wa pêşniyar bikin ku Ereb û dewletê herdorê necefilînin. Belê. Yanî gelkî bi ser xwe nekişînin. Belê. Ev kantonê giştî ev faktorek. Faktorê di dua herêma min î Cezîrê heta Kobanê di navberê wana de bêrîkek Erebî heye. Di wê bêrîka erebî de îro gelekî DAIŞ xwe tê cî kirî, grûpê A yanî bi ser hev ve nînin wek pêk ve girêdayî be. Neqeba Cezîrê û Kobanê li wê dekê yanî mesafetek baş heye. Ku destê DAIŞ de ye. Biraderê me ereb bin wir, piraniya wan ereb bin wir, Girê Spî meselen. Ew di projeyê de ye, em bawer in wê ew ew mesele jî wê çareser be, bes xuya ye. Girê Spî doktor axa Kurdan e yanî ereban e yanî wek wek cî. Ji kevnar de gelek rejîmê ereb anîn wir. Kurd belê gelek tê dijî. Hatiye terîbkirin. Belê. Hatiye terîbkirin. Ji bilî wêna jî heta ku cêba erebî di nav herêma Kurdistana Rojava de bijî tiştekî caiz yanî sînor erebî jî name bijîn ew jî kar medreseyê xwe tiştê xwe. Doktor tu wê wê rêveberiya xweser de ji bilî ku wezîrên ereb hene Wezîrê Suryanî Kildan ya bijîn Kildo Aşûrî yan Suryanî hene. Heman dem de dû cêgir hene serokê kantonê yan serokê wê hikûmeta xwecihî dû cêgir hene ku yek ji wan ereb e û yek jî jinekî Asûrî ye. Yanî kewate Kurda hêjta li destpêkê ew pêngav avêtiye ku li gel ereb û Kild û Aşûriyan yan ên ku qewmiyatên din yên pêk ve cîn li wêrê hawbeş bin. Gelo Tirkoman li wêrê hene? Yan beşdarî pê nekirine yan nînin? Tirkoman di mintiqa me nînin bes li Sûrî hene. Li Sûrî nêzîkî Lazqiyê hene çend gundê wan a. Li dora Şamê hene û li aliyê Helebê hene. Belê. Bes di mintiqa me de nebîstî ku Tirkoman ti carî rastî wan nehatin li Cezîrê nînin. Tu wê pêngavê çawa dibînî ku erebek û wekî dibêjin Suryaniyek cêgirê serokê wê kantonê bin û her wiha wezîr jî di nav de hebin? Çawa dibînî? Mane me zilm li ser destê ereb û tirk û firsa gelek dît. Belê. Heqê me gelekî hatibû xwarin. Ev namake ji bo cîhana pêşketî û diwerên herêmê ku Kurd çiqasî kesên demokrat in, tev ku gelek zulm û azar û êş dîtin in. Lê ew ez dibêjim wê aramîk xweşik bibe nimûna gelekî xweşik ji bo mentiqê di rêça demokratê û însaniyetê û mirovatiyê de û hevbeşiyê û wekheviyê bide be. Belê. Tiştekî gelekî rast û durist e. Belê. Doktor diyar e berî 23 sala û sala 1992 li Herêma Kurdistanê ya bijî Başûrê Kurdistanê ku bibêjin Kurdistana Iraqê jî dîsan heman hikûmet hat pêkînan û tenanet demê hilbijartina de derdora jî xwe nerazî kir û nerazîbûn jî hat diyarkirin. Tu çi xalê hawbeş dibînî yanî gelo pevçûnek yan bijî lêkçûnek, wekheviyek di navbera wê kantona niha hatî ragihandin li Cezîrê de û di hikûmeta sala 1992 de li Kurdistana Iraqê hatiye hilbijartin, tu dibînî? Yanî wekheviyek di navbera wan de heye? Piçek tiştin hevbeş hene û tiştin hene ne wekhev in. Belê. Ê hevbeş em bêjin gava ku şoreşa 91ê çêbû. Belê. Pêşmerga gelek bajarê xwe rizgar kirin teqrîben sedî not 95 û piştî wê na mixabin wek her gav Amerîka dîs xenetek mezin bi Kurdar kir û hişt ku cêş leşkerê Sedam li Kurda xwe û ew hicra melyonî çêbû. Belê. Piştî wê na. Bes ew jî herî me îstifade jê kir dîsa ew biryara UN derket belê. Derket ew gelekî baş bû piştî wê na ew paralêl xeta sihî derket Kurdê me vegeriyan ser ax û erda xwe. Îca di vir de li vê dekê wek dibêje civata navnetewî cî ji Kurda re li vê dekê got ev cihê we yî werin kerem bikin kes nikare li we xwe bikuje. Bes li Rojavayê Kurdistanê bi xwe xwe ev ava kir. Bes tiştê ku wir jî û çaxî Sedam vekişa li vir jî dîsa rejîma rejîm vekişa. Yanî ew jî di bin dixûtata de û herê gor hesabatê xwe. Belê. Ya di dua muşterek çi ye? Ew pêşmergeyê me ku gilçiyê bûn daketin deştê îca, nav bajaran. Belê. Li vir jî ew gerîlayên ku gilçiya hebûn Kurdê min ê Rojava ku li çiyê şer dikirin di nav Tevgera Rizgariya Netewî de ji bo Bakur ew jî hêdî hêdî daketin biraderê xwe nî li xwarê yanî hinek kaderê baş daketin ew hatin perwerdekirin ew hatin rêxistinkirin. Belê. Yanî rûyê teşabihê hinekî heye. Wekî din jî terkîba Pêkhatiya Başûr û a Rojava. Yanî eynî netewa teqrîben hema hema wekî hev in. Belê. Nisbe û çîk, aşûrî û Belê, aşûrî Suryanî û Kurdanî Kurdan şidene. û Belê, Kurd û Ereb belê. hema hevbeş in Doktor, teqrîben. Doktor heke em bizivirin ser demê hilbijartinê, boçî 21î vê mehê wate berî du roja hat hilbijartin. Gelo ev e ji ber ku hevdem e yan bijî nêzîk e li gel ragihandina Komara Mahabatê berî 68 sala yan jî wekî bersivdanekê bûye bo Kongira Jinêv du ku Kurd wekî Kurd nehatine dawetkirin. Dîtina Ev her du faktor jî rola xwe tê dîstin. Yek jê mana gelekî mezin weta keyê ku divê sala ku elana Mahabatê te dît, Mahabat salekê venekişand û şikest. Belê. Ev tiştekî manewî bû ku di wê rojê çî bikin carek dî ji nû ve veşîna gelê Kurd di herêmeke di di Kurdistanê de elana xwedmuxtariya xwe dike. Ya di dua îhtîmal bû gava ku Kurd beşdarî Cinêv di dua bi qeweta xwe û hêza xwe û û desteya bilind wek Kurda dixwest û melefê Kurdî pirsa Kurd danîna ser maseyê li Cinêvê îhtîmal e piçkî belkî li paş ketiba. Lê ev her du faktor di baweriya min de hiştin ku giblez di vê rojê de şeva çîka Cinêvê de û salvegera damezrandina Komara Mahabatê Mahabatê Belê. Doktor gazînekirina Kurda çi manayek hene ye? Yanî bo bo Kurd gazî nekirin gelo dê vê karîgerî li ser bi destveynana yan bijî bi destveynana û misogerkirina mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê hebit ku nehatine xwestin bo Kongira Cinêv du? Kongira Cinêv ne her tişt e. Belê. Kongira Cinêv Xweş hat diyarkirin ku pirsa Kurd li wir nayê nayê behskirin. Nayê behskirin tev ku fişara Rûsya hebû gelekî hez dikir ku desteya bilind hebe û gelek hêzên din ji bilî van a îtîlafê. Îtîlaf bi xwe nîvê wê hema neçûyî, nîvî dor 50 hebî jê insîhab bûyî. Yani ev Qelpaxka muxalefeta Sûrî çûye qelpaxk. Belê, belê. Bes naverok Meclis Wetenî Sûrî bi xwe ê ku gi Emûdê Feqerî bû ji muaredê re ew neçûye, Heyet Tensîq neçûye, gelek teyaratê Elmanî neçûne, gelek teyaratê Wetenî çûne. Ev ê li ser erdê ku şer dikin ê mu'tedilen dibêjin Cêşê Azad gelek ji wan muxeyeb in. Gelek neçûne. Ji ana di van Rojê dawiyê de di van bê çi tebxe wê çi xwarin bên germkirin. Di van piştî sibe û van heft roj heta deh roja de ka bê li wir. Bes di baweriya min de çawa be yanî gor programa Cinêvê Gogo em pê zanin. Du du kes hene, du gotin heye. Rejîm û muxalefet. Muxalef jî a erûbî, îslamî ya ku nîyo be'sî, nîyo şofînî wê bi xwe. Yanî ew her du wê pêkin. Her du jî kurda qebûl nakin. Di wefdê kurdî çend kes çûne bi navê kurda sekreterê sê partiyan e di Meclis Wetenî Kurdî ne. Ê ew jî min bala xwe da. Çarçevê opozisyona Sûrî de çûne. Di çarçevê opozisyona Sûrî çûne. Ew jî her carê daxuyanîkê din daxuyanik na bi a li hev nake. Yanî serokê we dibêje ez ê biçim heger axivîm behsê YPG'ê bû ez ê bê çima çûn Til Hemîsê. Ê baş e tu behsa federaliyê dike. Federalî ji bo Kurdistanê. Kurdistana Rojava. Qamişlo li vir e Til Hemîs 20 kîlometr dûrî Qamişloyê. Kurdistana Rojava. Belê. Hesekê di nav de ye. Hesekê jî 85 kîlometr diçe. Ê tu dawa federaliyê dike Hesekê di nav de ye. Ê YPG çawa neçe Til Hemîs? Til Hemîs erda Kurdistanê, axa Kurdistanê wê biçe. Kewte doktor yanî ew Kurdê ku li wî rê jî eke biryara baxevetin dê her behsê layînekî Kurdî bi nerênî kin. Li wir. Yanî dê bi xirabî kin ciyatî ku qencî bikin pelê. Li wir. Ev wê manaya tê. Wala ez bawer im gerek Kurd ne li heta vê derecê tê dijî miletê xwe bin yanî ez ne ne bawer im. Bes wê wê hewl bidin ku nerînê wan a nêzîkî a îtîlafê bi. Bes ez dibêjim gerek yanî yek wek mamoste Hemîd 56 salê wî di nav xebatê de ye û sekreterê partî Kurd e. Yanî gerek min ne bawer e ku pirsa Kurd yanî hema wilo besît lê binêre xîlafatê Kurdî ê xwe nav rêkna Kurdî ne nekeve nav Belê. Wekî diyar ew layênê Kurdî îhtîmal e yan Kurd wekî Kurd delîva axiftinê nebitine wa kombûnên giştî de eger te kombûnê dîn ê yê wekî dibêjin lawekî de yan kombûna li gel yê rejîma Sûrî de va minaqeşata bikin an ne? Ji xwe metirsiya herî mezin ev e. Yanî bala xwe da gotara Ehmed Cerba Serokê Muxalefeta Sûrî ti îşaret neda ku ti pêkhatin ebed di Sûrî de hebe. Yanî xîtaba wî na giş gotara wî na gerek Esed biçe û em dewsa wî rûne. A rejîmê jî hîç tiştek di nav de tune bû. Tenê wek demagojiyak eyn ku tiştek li Sûrî tune Tenê ew jî li dijî irhabê û terorê û gerek teror bê çêkirin. Yanî axaftina her duwa jî ne tişkî Kurda di nav de tune bû û min neba were pirsa Kurd di wê de kê bê îstîzajkirin, bê behskirin wê pir zor bi zehmet ji ber ku ne di programa wan de yî. Îcar heger çiqasî wefdê Kurd wê de kê çala bikare xwe ferz bikin lê metirsîk pir mezin heye. Di raya min de gava ku îlhah bikin û pirsa Kurd îstîtrace kin ku bikişin wê çêtir be. Belê. Doktor, Wezîrê Derê Sûrî Welîd El Mualem tekîd li ser wê yekê kir ku meselem taybetî Tirkiye tuhmetbar kir, Siûdiye û Qeter û hindek welatên dî tuhmetbar kirin ku xwe tevlî karê navxweyî yê Sûriyê dikin. Û di heman dem de jî ew yek mandel kir ku tiştek li Sûriyê hebe bi navê şoreş. Kewa te rûniştin bi rijêmekî wesa re yanî Kurd pê re rûnin yan pê re nerûnin dê çi çi gorankariyeke di eqliyeta wan de hatiye kirin ya tê dîtin? Ti çi karîgeriyekî hevetin bo ser çareserkirina pirsa Sûriye paşerojê de? Ew tişt mentiqê rejîmê yanî çima vê vê dawiyê piçikî hinek li ser erdê hinek serkeftin pêk anîn. Yanî ew hat ji qewetê îro Serketinê eskerî. Serketinê eskerî ji bo wilo bi qewet derbasî Cinêv bû. Muareda Sûrî bi xîlafê wî na ji hevbelawela ji hevketî ye. Dibîne eskerî bi hev dikevin giş û îtîlaf ji hev ketî ye. Belê. Yanî hebûna Kurda di vî şert û zirûfê di vê îtîlafek pîs, rûxayî, jevketî, zeîf, herhirî biçe beramberî rejîmê qewîn wê pir zehmet be. Yanî pirsa Kurd îstidraj bibe zor zor pir zor. Belê. Doktor, Wezîrê Derê Amerîka got ku çêd bitin nûnerên opozisyonê hikûmeta Sûriye pêk ve rûnin xwarê wate rûniştina rû bi rû. Tu tu barî de ye ku pêk ve rûnin xwarê? Îhtîmal heyî wê destpêkê de gor tê xuyakirin wê du odê cide bin. Wê Exdar Brahîmî di nav wan de Exdar Brahîmî navbera wan de dê biçe. Belê. Îhtîmalek heyî wê hewl bidin gelek ku bên beramberî hev rûnin. Eger pêk re rûnin ew kurdê ku li wê rê dê şên çi kin bo kurda doktor? Gog pêk rûnin ew kurd wê di nav îtîlafê de bin. Wê behsa çareseriya Pirsa paşeroja Sûrî wê bikin. Bes wê bêtir ez dibêjim rewş wê ne li ser paşerojê wê li ser tenê çûna Esed û mana Esed yani giş wê mehwera esasî wê li ser vê axaftinê bê. Ka wê biçe an ne. Û ew hey'a întîqalî a ku ge behs dikin ji xwe re rejîm red dike ti carî dibêjin qebûl nakin. Çi pirsyara girîng vê gavê ew bitin baş e Esed biçit yan neçit eger behsê paşerojê neyêt kirin ka dê paşeroj çawa bit yan dê çi sîstemeke li Sûrî deselatdar bit çi girîngiya xwe heye? Paşeroj gelekî tarî ye ji ber ku ev kesê ku îro ro navê muxalefetê li xwe dikin ne bi gelekî ji Esed çêtir in. Mefhûmê wan a beramberî pirsa Kurd Hema ew fikir e û ew eqliyet e û ew ti sozê me dibên wer nadin. Bela Esed biçe em dewsa wî rûnên, em ê jî parlamenta xwe çêkin, em ê di parlamenta xwe de nîqaş bikin. Ê parlamenta te wê 99% ereb bin. Tê bê ka destê xwe dê çawa derkeve? Ti carî çênabe. Belê. Gel benda wan em nabe. Pêwîstî bi îtîfaqekî siyasî ya pêşwext yan berwext heye berî ku rejîma Esed bêt guhertin? Ev 100% lê muxalefeta Sûrî heta ana xwe nedane ber tişkî. Belê. Ana tenê cimlak heyî dibê. Wifq el-mewasîq el-dewliyye hel el-qedî el-kurdî yanî çareserkirina pirsa Kurd gor peymanên Mewsîq. Ev jî axaftin Peymana Lozan jî yekî ji peymanên navdewletî bî ku qeziya Kurdî têgaye û metirsiya wê yekî jî heye ku ev Cinêv duwe jî bibit Lozana duwê bi taybetî bo Belkî ne ew qas tarî bi ji ber ku Cinêv ne ev qasî Kurd pê manên Cinêv ev Cinêva de duwa ew hêviyê wilo mezin merov li ser daneyne. Belê. Cinêv li ser erda xaka Rojavayê Kurdistanê yî. Kurd hen yan nî ew cinêv. Gi te xwe kir dê facto tu bû qewet, eskerê te hebin, esayîşa te hebin, tu bajar û gundê xwe bihimîni, tu nehêle ku tîror û rejîm û kes bê di nav şixulê te keve, tu bê ev erda min û axa min bi hezar û kana, ez ê xwe bi rê ve bim, ez ê îdara xwe bikim, ew cinêv ew her tişt e. Belê. Bes Doktor mesela berêz Salih Muslim haw serokê PYD'ê dibêjtin bêyî beşdariya Kurda di Cinêva du de qeyrana Sûriye nayê çareserkirin, pirsgirêka Sûriye nayê çareserkirin. Gelo eger eger Kurda wekî Kurd beşdarî kiriba da umêda wê yekê hebit ku pirsa Sûriye bê çareserkirin? Na ew belkî çima wilo dibêje heger ana Sûrî ji sê pêkhatiyê mezin çêdin. Belê. Yek Elewî ne, yek Sinî ne, yek Kurd in. Yek Kurd e, belê. Sinî hene, Sinî ke, efwen Durzî hene, Durzî kêm in ew muhafeza Swêd e. Mero karî wê ser. Bes yê esasî mezin xwedî qewet û hêz, eskerî û siyasî ev hersî hêz in. Ji bo wilo çênabe tu du tu du tu du kesa bibe û ev ev mukewinê han pêkhatiyê hanê nebe. Yanî wê seqet be. Yanî sêgoşe bi tu dua bi wê bikeve ew xwe. Belê. Divê ev hersî stûn bên ba hev. Ev hersî pirsê sereke ev kî ji vana ne di nav de bi çênabe. Îro Kurd bi xurtaniya xwe erê çend Kurd çûnin bes ne bi navê hemî Kurdan e. Qeweta herî Kurd a ku tê temsîlkirin îro Rojava mayî ji derve mayî. Û hêza opozîasyonê jî ya herî qewet û di welêt de ye. Ew jî muxeyeb e. Kewate em çîn bijîn di esas de Cinêv du hîç karîgeriyekê ser paşeroja çareserkirina wê krîza ku niha li Sûriyê heye nabit. Ji ber ku meselen bo nimûne şilayekê ve hersa PYD tekîdê li ser wê yekê dikitin ku pabendî biryarên Cinêv du nabin. Birêz Cemîl Bayîk dîsa lêdwanek daye ku dibêje Cinêv du her serketî nabit ji ber ku Kurd beşdar nebûyne. Ji aliyek din Îran dibêjtin her Cinêv du bi mirî ji dayîk bûye. Kewate çi hîviyek bi Kongira Jinêv du hebit ku paşeroja Sûrî aştî tê de bê berqerarkirin we Kurd jî bi şêwekî şêwa bi mafê xwe şa bibin. Cinêv mero kare lê binere wek gavek yekemîn gavek yekemîn ku cara yekemîn e ku muxalefet û rejîm di sîwanekê tên ba hev. Ku îhtîmal e hinek guftûgo çêbin. Bes ez bawer nakim ku tiştekî bê çareserkirin. Îhtîmalek gelekî biçûçik ku nih wek dibê trên têkeve ser sikkê de. Destpêka trênê têkeve ser sikkê de. Wê çiqasî berdewam bike ev sikke hîn nemalûm. Belê, belê. Doktor, ji nêvdû eger serketî nebitin û ev şer û şorel berdewam bite li Sûriya, Kurd têşiyên çi kin? Kurd. Yan pêtivî çi bikin? Kurd, ev Kurdê ku li dervey vê xweseriyê mane, gerek bi çi şêwî bê li hevhatinekê bikin. Belê. Û ew jî xwe berdin nav. Doktor pêştir hevhatin kirin meselen ew diya îtîfaqa Hewlêrê kirin, du cara jî pêk hatin bes wekî pêwîst nehat cîbecîkirin. Hokar çi ne yan çi bikin niha ku ku xwe li ber wa gorankariya bigirin ew ê ku çêdibit bi rêkê de bin. Ê ma ê ku Belê. Li hevhatinê bike ma ne gerek bê vê ser xaka welatê xwe. Belê. Ew biraderê me, sekreterê me ev bûn sê sal in li vê de li Hewlêrê rûniştînin yan dirin Tirkiyê li asîmanê li otêlan. Belê. Eger îtîfaqek çêbûyî gerek dakevin welêt nav gelê xwe, xwe tenzîm bikin, partiyê xwe rêxistin bikin, Belê. xwe di nava vê de bibînin, cihê xwe tê de bigirin. Ma kesî çima Siryanî çi qeweta wa wilo mezin hebû xwe nav cî kirin. Ereb em karin hema bê adewî em bêm ne mecbûr in bes pêkhatî ki li welê tê nav di cê xwe girtin. Çawa partî birayê Kurdê tê cê xwe tê nagire. Ji bo tiştê biçe Enqera tê bide dû îtîlafê tê bide dû cerba tê bide cûva şofêniya û behsiya mala xwe nî Kurd tertîb bik. Însanê ku mala wî na. Hindek ji wan dibêjin PYD rêkê nade wan doktor. Na ev tişt ne rast e. PYD sedê cara bang kirî. Ma PYD morîkê cayê li vir neqeta min gava gotê Erbîl te bang dikir digot werin Qamişlo em Qamişlo li hevatina xwe çêkin. Bes ev giş dikin hincet. Însan gava ku dilê wî tişkî nexwaze û nikare bi karekî bike û xebatekê bike û danekeve nav miletê xwe û fêrî û têla û rehetiyê bibe, stîlê. Doktor, siyaseta herêmî karîgerî ser vê heye? 100%. Belê. Yani ew Kewate em şîn bijî mesela bo nimûne eger tu berê xwe bidî lêdwana PYDê beramberî kongrê kongra Jenêv du nêzîkî ya Îranê ye. Belê aya evê dî jî bi layênê dî yê erebî ve girêdayîne Kurd. A Şek wisa heye yanî dostîniyek heye di navbera wan de yan? Erê ew tişkî wisa heye bes PYD ku gelekî dixwest ku beşdarî Cinêvê bin. Bes ew dûr xistin. Ew dûr xistin ji ber. Xwest wekû xwe beşdar bibe. Wek xwe beşdar bin û wevdekî zeîf, mehzûz, bê qewet. Ma ana ev kesê ku çûnin tişkî wan li ser erdê gelekî kêm e. Bela herek 500 layegirê wî nî siyasî xortê wî niha bin. Ka qeweta wî, ka asayîşa wî, ka eskerê wî na, ka tiştê ku karibe xwe ser masê bide qebûlkirin, ka kî ew karibe wan terorîsta DAIŞ'ê ji mentiqê dûr bixe. Ew nika yanî bêpirs bi vê de Doktor em bibûre em li dûmahiyê nêzîk dibin kewate em çên bêjîn dirustkirina rêveberiyekê Rojavayê Kurdistanê ku bibitin dîfakto baştirîn rêke da ku di paşerojê de Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî bi mafê xwe şa bibin? Sedî sed ez jî wilo difikirim. Belê. Kurd divê xwe bi rêxistin bidin, xwe bi qewet bikin, eskerê xwe çêkin, eskerê wetenî ne girêdayî bi ti hêz e. Yanî hêza netewî Kurdî Rojavayê Kurdistanê. Esker wisa, asayîş wisa, hêzê siyasî. Kî hat? Demokrat hat ser hikûmê, asayîş û esker hêmeta wî. PD hat ser wî, ew hikûmet Suryanî hat ser. Gerek tiştê dezgehê netewî çêbin, ne hizbayetî. Belê. Zor spas, zor spas bo berêz Doktor Feysel Selîm Xelef, çavdêrê siyasî û her wiha ew xwe jî xelkê Rojavayê Kurdistanê bû, lewma pitir tu barî de bû me axivt. Spas bo te kak Doktor. Spas xweş, silav û rêz. Belê. Rêzdaran bi vî awayî em hatîn dawiya Bernameyê xwe yê bûyerê vê hefteyê heta pêşembiya dahatî hemî layekê bi Yezdanê mezin spêrîn dema bimîn xweş.